Doktor Menal Muhammed yek ji rêveberên nexweşxaneyê li gel min e. Doktor bi xêr hatî. Ser çava silav û rêz. Pîroz be doktor li ser xêrê be destê we sax bin û ev nexweşxaneya modern vekiriye. Kengî dest bi kar dike? Îro ev nexweşxane edî dest bi kar dike doktor? Jixwe ev mizgîniyeke ji bonî hemû gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê û gelê Qamişlo bi taybet îro bi rastî jî destê wan sax bê ew kedê û ked kirin û karîbûn vê dezgeha pîroz wek dibêjê bidine çêkirin û avakirin. Em îro weke test em me dest pê kir yekemîn neştegeriya jinê ya Qeyseriyê me tê de çêkir û serkeftî derbas bû û hino hino em ê dest bi warê wek dibêjê Pratîkê bikin, em ê hemû vêşa bişixulînin û em ê hemê vêşa bi kar bînin. Weke test îro û siba û du siba em dest pê dikin û em mizgîniyê didin em ehlê xwe hemûka li vî li vê herêmê û em ê karibin di bin ximeta wa de bin. Hemû cûreyên xidmetê tenduristiyê em ê ji wa re pêşkêş bikin û em ê li gor dilê we bin. Doktor çend kes li vê nexweşxaneyê kar dikin? Niha weke destpêkê nêzîkê 75 kesa an jî 100 kesî tê de kar dikin bi hemşîre, bi textor, kesê rêvebiriyê, kesê wek dibêjê xidmetguzariyê ev nakê bi vî rengî kar dikin û dema pêş de mişfe bi hemû cûreyê xwe kar bike em ê wê ekî de karmendê wê bêhtir bibin û çê bibin. Ev dîmenê nexweşxaneyê ne ji me re hatine şandin. Nexweşxaneyeke paqij diyar e. Doktor, ev kapasîta vê yanî yanî dikare çiqas nexweşxaneyan nexweşan wergire ev nexweşxane? Yanî hûn dikarin rojê çend nexweşan bigirin? Niha ji bonî ji bonî nexweşa em karin em karin beşê îsafê em karin deh nexweşa bi hevdû re bi kar bênin û anakî xizmet ji war bikin. Pênc qaîmey emeliyata hene tevlî qa emeliyata dil, qa emeliyata esabiyê û ê hestûwa. Ji xwe beşê jinê û emeliyatê jinê li halê xwe ne û li beşê lazgîn jî emeliyatê rewşê lazgîn ew jî li halê xwe ye. Baş e. 110 texta em karin tê de nexweşa tê de cî bikin. Çend rojan dikare nexweş nexweş bimîne li nexweşxaneyê? Niha nexweş çi qasî bimîne nexweş xwe li gor tê tê çêkirin li gor li gor ku tê xwestin nexweş wê li nexweşxaneyê bimîne li gor ku tê xwestin û heta nexweş rehet nebe ji xwe ji nexweşxaneyê dernekeve. Baş e doktor mijareke din heye ji bo ji bo xelkê bêguman gelekî girîng e meseleya peran û meseleya bihabûna li cem we hûn ê çawa bikin yanî hûn erzanê çê dikin yan jî wê se'rê we pereyên we jî pereyên dermankirinê bi qasî weke yên Şamê û cihên din bin? Niha ji xwe wê li gor nexweşxane ji xwe nexweşxaneke taybet e wê beramberî xidmeta wê tişkî bistînê Bes wê ew nake ne zêdetir bê bi tiştekî meztir ji nexweşxaneyê ku ne heyîne. Em jî rewşa gelê me berçav bibin. Em jî me rewşa welatiya û zirûfê ku niha gelê me tê dimeşe em ê biçav bibin. Li gor tiştê ku em pêşkêş dikin em em çavbînin em pêşbînin ku em ê gelekî zêde nestînin û ji xwe xidimatê îsafê wê bê muqabil bin wê mecanî bin. Yanî nexweşeke were îsafê çi xidmet jê re were kirin Wê îsafê mijixînî de eger derman jê re lazim in ji xwe an tehlîl jê lazim in wê heqê wa bidê lakin xedematê ku li îsafê jê re were kirin wê hemû jî mecanî bin. Yanî muayena li îsafê wê mecanî bê. Aha doktor tiştekî din emeliyatên giran ku hûn bikin çi ne? Niha hemû emeliyatê cirahet el-qelb em karin bikin, ciraha esabiyê û ciraha azmiyê em karin bikin, cirahet ewiyê em karin bikin, cirahê amê em karin bikin, cirahê jinê em karin bikin, Çi emeliyatê ku em kar ji ber ku îne qismê înayê muşededê li cem e gelkî pêşketiye, ew nexweşê ku ji ber sedemê texdîrê sebebê ku me nikarîbû em wan vê dê emeliyat bikin, wê hemû li cem e karibin em niştegerê ji war çêkin û em wan nakê tenduristiya wan nakê serast bikin. Nexweşiyê ewrama, nexweşiyê dî ji xwe ew nakeve bin ku dibêjê beşê nexweşxaneyê niha ew tê de nînin, welakin nexweşiyê ji bonî tedawiyê eger nexweşiyê îltîhabata be, nexweşiyê Neştegerî ciwan bin, nexweşiyê dil bin, ev nake wê hemû li cem me werin tedawî kirin û werine mişkileya wê werine çareser kirin. Doktor Menal, Kurd in hemû yên ku li vê nexweşxaneyê kar dikin? Na, na, hemû pêkhatiyê Qamişlo bi taybet ji xwe neştegihê ê ku tê de kar dikin hemû ji neştegihê Qamişlo ne, hemû pêkhatiye Kurdên, Erebên, Siryanên hemû tê de kar dikin. Bê ku em em nijadê we bipirsin û li eslê we bipirsin, em hemû tê de kar dikin bi textorê xwe, bi hemşîreyê xwe, bi karmendê xwe. Gelekî spas mala we ava destê we sax bin. Doktor Menal Muhammed yek ji rêveberên nexweşxaneya Qamişlo mîvanê min bûyî. Zor spas doktor.